Giringiya wêjeyê di jiyana mirov de, adar jiyan. Li seranserê dîroka mirovayiyê bi destxistina kurayiya ramanî, hestiyarî û giyanî derûnî bi wêjeyê dest pê dike. Wêje tenê ne wekî qadeke hunerê, ew weke navgîna têgihiştin, derbirîn û veguherîna hebûna tekekas a jiyanî, civakî û gerdûnî ye. Wêje ji do heta îro weke çavkaniyeke giring a rexneya civakî hatiye dîtin. Ji dema ku mirov ji çanda devkî ber bi çanda nivîskî vebûye, wêje bûye neynika hişê mirov. Lewra hest, raman, sêwirîn û xewn û xeyalên mirovan bi saya wêjeyê hatine derbirîn. Wêje ji ber ku têkiliya navbera mirov û cîhanê dişewîne, diyardeyeke ku hem di asta tekekasî hem jî asta civakî de xwedî giringiyek bê hempaye. Ji ber vê yekê erk û vanîtiya pêwira wêjeyê ya li ser asta tekekasî û civakî bi roleke pir giring arbûye. Mirov ne tenê bi behre û viyana xwe ya aqilmendiyê bi hest û hezrên xwe jî dibe mirov. Lewma derbirîna hest û ramanî piştgiriyê dide yekparebûna bîr, giyan û bedena mirov. Kesekê ku xwe di rêzikên helbestekê de dibîne yan di hevûka romanekê de rastî şopên êşa xwe tê, an jî di çîrokekê de hesteke cuda hîs dike, her wiha têgihiştina cîhana xwe ya hundirîn jî pêk tîne. Wêje dike ku tekekas hîs bike ku ew ne bi tenê ye. Hestên ku di jiyana wî de bihatine tepeserkirin, an jî nehatine derbirîn, ji devê karakterekê derdikevin û birînên ku ew nikare di jiyana xwe ya rastîn de binav bike, di navbera rêzikên çîrokê de watiyekê dibîne. Ji ber vê yekê mirov dikare wêjeyê wekî cûreyeke terapiya mirov a hundirîn jî pênase bike. Lewra mirov çi qas bêhtir bixwîne, ew qas kurtir difikire. Wêje tenê ne cîhana mirov a hestiyarî, her wiha pêşkarî û zerengiya mirov a rewşenbîrî jî xurt dike. Lewra wêje têkariyê dide bi pêşxistina rewşenbîriya mirov. Têgihiştin û dahûrandina nivîsekê, girtina motivasyonên karakteran û şîrovekirina çîrokeke şiyan û hizirîna mirov a dahûranî jî bi pêş dixe. Bi taybetî her berhemek klasîk bi watiyeke piralî ji xwîner re pêşkariyeke rewşenbîrî pêşkeş dike. Nivîsên ku pergala ramanî û perspektîvên berhemên cuda pêşkeş dikin, viyana mirov a nirxandina cîhanê ji gelekî xurt dikin. Mirov bi rêya wêjeyê derfetên lêkolînê bi dest dixe, da ku ji xwe jî wê de tir rastiyekê bibîne û bi vî rengî xwe rakîne bênfirehiya derûnî. Ev bênfirehî hem di jiyana mirov a rojane de û hem jî di pêvajoyên pîşeyî û civakî de xwedî roleke giring e. Wêje hunera avakirina rastiyê ye. Ev jî pêvajoya avakirinê ya ji nû ve ye ku ji bo bal û serinc û xewn û xeyalên mirov çavkaniyeke ramîniye. Atmosfereke berfireh di heşê xwîner de cîhaneke xeyalî û dîrokî pêk tîne û di bîra mirov de asûyeke nû ve dike. Ev tenê bandorê li pêvajoya xwendinê nake, bandorê li têgihiştina mirov a jiyana rojanê jî dike. Wêje hunera bikaranîna zimên baweyeke bedewkar pêk tîne. Diedîlîne û bi pêş dixe. Her ku mirov dixwîne dewlemendiya zimanê xwe kifş dike. Ferhenga xwe berfireh û zerengiya xwe ya derbirînê xurt dike. Tenê ne li ser derbirîna nivîskî, her wiha li ser zimanê devkî jî bandorekê giring dike. Kesên ku ziman bi awayeke zelaltir, bedewtir û bandortir diaxivin, hem di jiyana kesane û hem jî di jiyana pîşeyî û civakî de jî pêşwendiyek giring bi dest dixin. Wêje zimanê mirov bi pêş dixe, hişmendiya civakî baştir û derûniya mirov geştir dike. Berhemên nivîskî yên herî giranbûha ku weke ezmûnên dîrokî, avahiyên çandî, bîrdozî, bawerî, şêwaza jiyanê û nirxên civakê tên dîtin, bi rêya wêjeyê mayînde û nemir dibin. Berhemeke wêjeyê ya nivîskî ne tenê helbest, roman an çîrokên tekekasî, her wiha tevahiya bîra kolektif hevbeşî temsîl dike. Destan, çîvanok, çîrokên gelerî û berhemên wêjeyê yên nûjen, kodên rewşenbîrî yên pejinkarî û hestiyariyê ku nasnameya kolektif a neteweyek pêk tînin, tevahiya civakê ber bi pêşerojeke nû û nûjen vedikin. Bi vî awayê wêje dibe yek ji navgîna herî giring a ku hebûn û mayîndebûna neteweyekî misoger dike. Erka wêjeyê ya ku asta tekekas û civakê radigihîne lûtkeya pejinkariyê hevxemî ye. Du hêmanên bingehîn ê wêjeyê hene, yek nivîskar,
helbestvane û ya din jî xwînere. Her nivîskarek helbestvan bi rêya roman, helbest û çîroka xwe neheqî, newekhevî, nakokî û pirsgirêkên civakî li ber çavan radixe. Wê jê derfetê dide tekkas ku serdem û civakê ku tê de dijî pirsyar bike. Xwîner di cîhana nû de şîn, şahî, êş, kêfxweşî, reşbînî, xweşbînî, pêşwendî û paşwendiyên cîhan û jiyanê di şexsê xwe de dibîne, li ser difikire û dinirxîne. Ev yek ji bo xwîner ezmûneke giring e û ev ezmûn hest, raman û hişmendiya mirov dikemelîne, hestiyarî û pejînkariya wê bi pêş dixe. Lewra têgihiştin û rêzgirtina ji bo çand, ezmûn û nasnameyên cuda bi rêya wêjeyê bi dest dikevin. Wêje ji bo ahenga civakî û çanda hevpar a jiyanê derfeteke giring e. Wêje deriyekî cîhanê yên nû li ber mirov vedike. Mînak bi derketina romana nûjen re rewşa tekkas a civakî, pêvçûna çînî, pirsgirêkên azadiyê, saziyên siyasî û tevgerên exlaqî dest pê dikin ku bi tevahî tên nîqaşkirin. Guherîn û veguherînên civakî bi deriyên rexneyê yên ku ji hêla wêjeyê ve vedibin dest pê dike. Wêje avakirina nasnameya neteweyî û gerdûnî ye. Wêjeya her civakî xwedî nasnameyeke bêhempa ye. Her berhemeke giring a wêjeyê her wiha gerdûnî ye jî. Ev realîte bingeya hêza wêjeyê ye ku hemû civakên cîhanê bi hev re girê dide. Herçendî ku her civak bi rêya wêjeyê nasnameya xwe ya neteweyî bi dest dixe, hest û ezmûnên hevparên mirovayiyê jî parve dike. Mînak, Mem û Zîna Ehmedê Xanî, Hîmê Çand, Ziman û Wêjeya Kurdî ye. Destana Homer nirxeke bingehîn ê çanda Yewnanî ye û beşek ji vegotina mîtolojîk a hevpar a mirovayiyê ye. Hamleta Shakespeare dawera wêjeya İngilîzî ye. Van kesayetiyên hêja bi berhemên xwe jiyana gelê xwe bi tevahîya cîhanê dane nasîn. Ji ber vê yekê wêje hevgirêdana nasnameya neteweyî û hişmendiya hevpar a gerdûnî bi xwe ye. Têginên bingehîn ên wekî jiyan, mirin, evîn, tenêtî, azadî, dadmendî û herwekî din mijarîn herîzê dene ku di wêjeyê de tên dahûrandin. Tevî cihêrengiya cîhanê hemû mirov hest, hizir û biçûnên xwe hêvî, fikar, şer, şîn, bêhêvîtî, evîn, xem, xewn û xeyalên xwe bi rêya wêjeyê parve dikin. Li ku derê hatbe nivîsandin jî berhemeke wêjeyê ya baş giyanê hemû mirovan dikine hev. Di vê çarçoveyê de wêje zimanekî gerdûnî ye ku netewe, çand û ziman jî derbas dike û bîra kolektîv û ruhê hevpar ê mirovayiyê pêk tîne. Wêje ne tenê cîhanê ve dibêje. Ew wateyê jî dide jiyanê da ku mirov bi armanca hebûn û xwebûna xwe bihese. Mirov bi rêya wêjeyê hem di nav lêpirsîna hebûna xwe û hem di nav tekiliyên mirovayiyê yên gerdûniyê de ye. Ji ber vê yekê wêje hem neynika hebûnê û hem jî hîmê avakirina zimanê hevpar ê mirovayiyê ye.